Havînê ye. Kar û xebat niha giştî belediyan kar û xebat çêdibe ye. Lê em niha li vê derê komîteya şaredariyan in lê 11 beledî me de hatiye girêdane. 11 beledî ye, Rehbê ye, ez bêjim şîrketê ziftê ye, em karî wan dişopînin, em karî va belediyan na karî me feqet em ke lijnê belediyat em şopandina karê 11 belediyan şîrketê ziftê û îdaret mehrûqat ê tabi heyê îdara meheliyê welbiya dikin. Na karî xebatê me kirî 6 mehan vir da. Ser sehî me li Sirînê çêkiriye, me li Botan Şerqê çêkiriye. 4289 mîtro hatî çêkirine. Hêdo em berî riyan ku em amade bikin çêkin em tebeqak beqayê wediyan dikin yekî. Van bingehê riye siftehê em rê şeq dikin pêro jî em beqayê wediyan dikin yekî. Beqayê wediyan giştî belediyan 94 000 mîtro û 300 e kevt belediyat. Pêro jî em ser jî hecer mukeser ew kevrî honî parçe ê meqala em dikin. Meqle'ê minazê tînin tên, meqle'ê xerabişkê tînin tên. Em va kevir dotînin. Ew jî nêzîkî hecer mukeser 61 900 mîtro kevt belediya dîsê 11 belediyan va kevra karaniye. Di vê derê de hêdo Tilxez û Çelabî jî karê hêdo ebarat çêdibin. Berî ku rê çêbin em kopriya çêdikin, kopriya dotînin, rê ji bo kopriya çêdikin. Heşt ebarat di vê 6 meha de hatine çêkirî, Tilxezal û Çelabî hatî çêkirine. Lê zift me dest bi ziftê kirî, zift me Şîranê dest pê kir. Şîranê me dest pê kir, me Tilxezalê kir, me ez bêjim me Taşlûgê kir, me Çelebê kir, me Rimalê kir, me Billik kir, me dawê jî me niha li Eyn Îsê em dikine nêzî teqrîben 34 000 mîtro keft belediyat derê me kirin niha me zekir kir vê derê hatê kirine. Niha jî aliyatê me hatine Kobanê ye. Kobanê niha Şehîd Kawa sifteh me dest pê kiriye. Dike Şehîd Kawa bike nêzî ez bawer dikim ku tiştek çênebe, etlek çênebe ya pêşerojê dinê xweş be tiştek çênebe. Em bawer dikin em ê nêzî 10-15 kîlometre Kobanê ji me dayî ber çavê xwe belkî hîn zêde jî warê kirin. Niha terqîat hêdo werşê me terqîat heye terqîat jî ew kotê hanê boş ew tiştî hanê xerabe bî hindir Kobanê de ew karê terqîat jî werşe jî karê xwe dike ye. Hîn li Kobanê şarê reîsî me dest pê kir niha jî em şarê fir'ê dest pê dikine. Lê kar niha berdewam e. Heta niha kar karekî din çêdibe. Mesela rê Cerablusê me berî 3-4 sala berê zift hatibû kirin. Lê wa zifta dest me de xera bû. Piştî ku em me lêkolîn kir û nêrînê muhendis arîna derket bingeh wê wê rê bingeh dorxit çênebûye. Bingehî wê rê dorxit çênebûye. Ew bingeha çi çêbûye? Gîk ew bûye kevirî xwe rind dehel nebê, rind çênebê pêro jî ferqî kevir heye. Niha kevirî mermer di bin ziftêke ew riya nacih derdikeve. Lê ti kevirêkî hewarge nêv wê ziftêke ew riya vala derdikeve. Ew riya leno kevirî hewarge ku baran dibarê avê dikişînê ku avê dikişînê di cemidê diteqê. Em hal dikine qedir îmkan em rê xwe giştî bi çi bikin, em rê xwe gî binî berî ziftê em tebeqî honî esasî ku berî ziftê em kevirî mermer têkin. Vî hawî em niha kar dikine. Niha riya Cerablusê çêdibe ye. Êng de ew zifta xera bû me wa zifta gî teqşîr kir rakir nêzî 3500 mîtro niha hesebî dîrasetê muhendisî çû ser ji me re dîrasat kir ku em dike vê rê warê çêkirine. Niha îro Şehîd Serhed Beledî Komê dest pê kirî projeya xwe rakiribû xebatkar efwan serf sehî ê şehîd xebatkar niha çêdibe ye 3000 mîtro niha qeyd tenfîzê kar li tilê dibe ye şehîd xebatkar serf sehî çêdibe û şehîd Serhed jî nêzî 7000 mîtro heye em dikin enterlo bikine. Çira enterlo me zift nekir? Lano şewarê xwe teng in me dade nikane bi rehetî têkeve herê warê me çi kir? Me kire proje me got em enterlo bikin. Enterlok jî werşa me enterloka heye. Şirketê belediyata enterloka çê dike me got em enterlok bikin. Vê derê de nêzî 7000 mîtro enterlok.